Li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim birêz Hewas Egîd, hevrêzkarê nivîsgeha peywendiyên derve û diplomasî di eniya aştî û azadiyê de. Mamosta Hewas tu bi xêr hatî careke din. Em dixwazin bizanibin yanî wekû niha me amaje pê kiriye piştî 10 salan ji şoreşa Sûriyê ji destpêkirina şoreşa Sûriyê rejîma Esed di hilbijartinên xwe de berdewam e tevî ku bi tenê 63% ji xaka Sûriyê di bin destê wê de ye. Em dixwazin bizanibin kesên piştevan aliyên piştevan ji hilbijartinên rejîma Esed re wekû Rûsya dixwazin çi nameyekê bigihînin? Silav û rêz ji te û temaşevana re û karmendê Arkê û her wiha ji Diktor Zuhêr re. Bi gumana min ev yanî şanoyek diyar e û ne cara yekê ye ev şano çêdibe. Lê bandora wê wê çiqasî li ser miletê Sûrî bê yanî yek li destpêkê de em em dizanin kîjan welatî de bê hilbijartin wextê çêdibin hek nekokîk siyasî hebe ser bingehekî Li hevkirinek çêbê, li wê hevkirinê de çin hilbijartina hilbijartin wan nekokiyê siyasî radikin têlin hikûmetek bi rastî fermî ji naveroka daxwazê milet ew hikûmet cîcî bibê û bikarî wî welatî rêve bibê. Lê tiştê diyar ez û rewşa Sûrî bi giştî ez dibêjim ne tenê welatên va hilbijartina Nabîn tiştekî rewa, heta nav wa de Rûs û Îranî jî û gelek welatên dî jî şirîk in biryara 22 54 de a yanî a derketî ji ber rewşa Sûrî biryara 22 54 xalê tê de zelal hatine dibêjin heta hilbijartin çêdibin hinek gavên pêşî hene vê werin avêtin. Yek gavên sereke vê danûstandinek bin çavdêrîk navdewletî de çêbê wê bin wê danûstandinê de hikûmetek veguhêz werê çêkirin, distûrek nih werê çêkirin, bi gor wê distûrê bingehek aram werê peydakirin heta hilbijartin hundirê wê de çêbê. Gelo pirsyar çi ji va biryara 22 54 a Rûsa li serê wê de erê kiriye li ser vê biryarê çi pêk hatiye heta em bêjin ev şanoya wela rewa ye yan ne rewa. Baweriyê min de ne cihê em gelkî munaqeşê li ser bikin rewabûna wê û bandora wê wê çiqas bê. Wê gumana min de ti bandorê bi xwe re neyênê. Hek em em dizanin şer'iyeta her hilbijartinek kîjan cihî de bê girêdaye bi mesela nêzîkbûna milet ji wa hilbijartina de. Sedê zêdeyî nîvî miletê Sûrî îro penaber in, çê li hundirê Sûrî de çê ji derveyî Sûrî. Xaka îro li bin destê rejîmê de ya rejîm sedê sih tenê ji miletê Sûrî li wê xakê de heye. Heke em jimara miletê Sûrî wek meselek riyadiyat em hisab bikin, Sedê sih tenê li wê dê de. Li herêmên dî de ê miletê Sûrî li hundirê wê de çi rojhilatî Furatê çi rojavayî Furatê li wa herêma de jî xelkekî miletê Sûrî bi wekî dibêjê bi zexmekî li hundirê wê de û xelkekî hindik li wa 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 devera de jî wê nêzîkê li bijartinê be. Îzen em dikarin bêjin heta emelîk hîsabî jî nikarê 50% Ji xelkê Sûrî bêxin şirîk tevlîbûna hilbijartina de wê çawanê hilbijartin rewa bê. Ev li alîkî aliyê wê bandora wê hebê. Baweriyê me de ji xwe ti bandor nîne. Li aliyê dî de hêzên navdewletî bi giştî nerîna xwe wek dibêjê diyar kiriye. Ji xeynî miletê Sûrî hêzên opozisyonê ê cida cida hene nerîna wa zelal e li ser mesela va hilbijartina û miletê Sûrî li welatê beyanî hemwa jî helwesta xwe diyar kir ser mesela va hilbijartina. Lê welatên dî jî ê cîhanî jî helwest diyar kirine. Nimûne em bêjin Elmanya qebûl nekir esasen wek dibêje hilbijartin li ser xaka wê çêbê. Tirkiye qebûl nekir, Keneda qebûl nekiriye yanî heta fermî jê nehatine xwestin. Li Fransa li cîkî bin seha navê Merkez Seqafî de belkî bi yanî jimar ne zêdeyî bi dehan ne ê çone tevlî va hilbijartina bûne. Eva welata tevî de nameke dê ez dibêjim nama sereke a pirsyar jê ji gwerê kirin. Ev rejîm ti rewabûna wê nîne, çona wê çi şanoyê hilbijartina tiştekî ji rewşa Sûrî naguhorê, aramiyê. Helwêst û nerînên erênî yên li dijî hilbijartinên rejîma Sûriyê nîşanên çi didin û çawa wê bandora? xwe li ser wan hilbijartinan bikin û her wiha çi ji aliyên dewletên dî tê xwestin li hember ku helwêstên xwe derbirînin li hember van hilbijartinan? Niha destpêkê de ez vegerim hinekî pirsa te a sereke. Bi gumana min de hinek nimûne hene li welatê cîhanê de derbas bûne. Lê mixabin opozîsyon û hêzê opozîsyonê ne ser hev in. Yanî îro îtîlaf tena xwe nikare şerîyetê ji rejîmê bistêne. Ji ber em dizanin piştî îtîlafê desteya danûstandinê çêbûye. Desteya danûstandinê îtîrafa şerî niha bi desteya danûstandinê heye. Ew e a wekî dibêje beramberî rejîmê mesela danûstandinê dike û li hundirê wê de jî heft mukewînat li hundirê vê desteyê de heye. Gerek e desteya danûstandinê bi rastî bi karekî aktîv rabe li vê meselê de, yanî nimûne li Lîbya, li Efxanistanê bi rastî şerîyet ji desthilata welat wextê nekokî hebûn welat de şerîyet ji wê stand bi rengê xwestina derxistina we ji rêxistinên navdewletî. Ew karekî ji opozîsyonê tê xwestin û heta niha bawerî de opozîsyon jêr ne wek lazim ser hev e. Cuda cuda belkî em li aliyê xwe de wek Eniya Aştî û Azadiyê belkî nama rê dikin, kar dikin, îtîlaf aliyê xwe de rê dike, êdî aliyê xwe de rê dike. Lê hemû ne ne bi dengekî ye, bi rengekî ye. Baweriyê min de gerek e desteya danûstandinê vegerê ser karê xwe lê mixabin ew jî Muetala ji 2019 heta niha wekî dibêje nabê. Lê şerîyeta rejîmê wê hebê nebê baweriyê min der rejîm yek ji tiştê sereke tersîxa sê herêmên nifûz dikin. Niha em dizanin Sûrî sê sê welat sê herêmên cuda rêvebiriyê cuda cuda bi baweriyê min de çar in ne sê ne jî çar rêvebiriyê cuda cuda li hundirê Sûrî de çêdibin. Yek rejîm wek desthilat û rêveberiya wê dike bi alîkariya Rûsa û Îraniya yek bin çavdêriya Îtîlaf û grûpên çekdar ê pê ve girêdayî û Tirkî wek dibêje li hundirê wê de yek Heyet Tehrîr Şam û hikûmeta wê Idlib û hinek devera rê ve dibe û devera rojhilatî rêveberiya xweser û hebûna Amerîkiya û tehalfa navdewletî. Ji ber wê yekê Bi rastî rewşa opozîsyonê jî ne gelkî baştir e ji rewşa rejîmê. Yanî opozîsyon jî mixabin nekokî nav wa de heye, nelhevkirin nav wa de heye. Ew jî dibe sedem bi gumana min de fişarekî zêdetir mumkin e bihata kirin lê wextê opozîsyonê bikara wekî dibêje karê xwe bide li ser hev. Armanca rejîmê a sereke dixwaze bide destnîşankirin ên wela ez hê desthilat im û hê xelkek bi rengekî demokrasî min hilbijêrê û xelkek heye min qebûl dike. Lê ev hemî çi li ser erdê wek me got, çi li ser astê navdewletî û biryarên navdewletî ê derketine wê şerîyetê nadê rejîmê. Niha baweriyê min de karekî bi rastî hek opozîsyon hinekî li xwe vegerê, hinekî kaxetê xwe bide ser hev, opozîsyon dikarê rejîmê evê rejîmê ne welat, Sûriye wek welat dewleteke îtîrafek navdewletî pê heye, lê dikarê hebûna rejîmê li hundirê rêxistinên civaka navdewletî hemwa de dûr bêxê, ji ber qaîdeyên wek bingehîn ê sereke hene nerewabûna vê rejîmê û neşerîyeta vê rejîmê, ew jî wek min got bi hacetî şixulekî nav opozîsyonê bi xwe de. Baş e. Mamosta Hewas heman pirsyar yanî Doktor Zuhêr dibêje ev rêveberiyên ku niha li Sûriyê hene wekû çar rêveberî wekû em bêjin rejîma Sûriyê hikûmeta Idlibê yan jî ya ku niha di bin destê eniya Nusra de ye her wiha opozîsyon û Qesedê Ew ê yanî dibêje ku ew ê bibin waqiek li ser erdê. Hûn çawa dinirxînin pêşeroja Sûriyeyê wê çi be? Wek destpêkê got yanî yek ji tiştên sereke wextê nekokî li welata de çêdibin hêzên navdewletî ê dikevin tê de dixwazin fişarê bikin ser esasê çareserkirina siyasî çêbê û rola wê mesela çareserkirina siyasî de hek mesela ser mistewa berleman, ser mistewa hikûmetê her yek ji wê bikarê wekî dibêje hisseta xwe peyda bikin meseleyê istismarê iqtisadî de yanî li ser gelek mijara û ser gelek aliya çi li aliyê siyasî çi li aliyê aborî de. Lê rewşa Sûrî mixabin hinekî wek dibêje berûva jî hat. Welatên xwedî bandor li hundirê rewşa Sûrî de her yek ji wa hiseta xwe biriye. Yanî her yek ji wa îro ji xwe re li ser erdê desthilatekî peyda kiriye û bercewendiyê wê wekî dibêjê û bandora wê heye. Bi îrada me ne bi îrada me bandora wê wa welata li hundirê Sûrî de heye. Ji ber wê yekê ew ne gelkî lez in mesela çareserkirina siyasî de. Tersîxa va herêma bi rastî wek min got yanî armanca rejîmê belkî ne rejîmê bi serê wê de ew welatên îro xwedî bandor in û hevalgirê rejîmê de dixwestin tersîxa vî waqiî bikin ji mesela hilbijartina de. Evî waqiî bihêlin ji ber berjewendiyê xwe û mesalihê xwe. Rûs û Îraniya uqûd ser meselê pênciyê sala hinek ji wan ser 50 sal û 25 sal bi vê rejîmê ve girê dane. Nefs çî Tirkiye wekî dibêje di şirîkatî kiriye bi wa xelkê deverê ew tê de. Emêrkî her wiha û tihalfa navdewletî her wiha rengek ji wê heye. Ji ber wê yekê her yek ji wa gihane îtîbar dikin niha berjewendiyê wa beşê sereke jê pêk hatiye û desthilatek wekî dibêje wek ew dixwaze dikarê wê desthilata heyî rêve bibe ne gelkî lez in mesela çareserkirina siyasî de. Kengê wê mesela çareserkirina siyasî bibe armancek baweriyê min de, wextê hinekî istiqrar çêbe, bi hacet bê guhortina meselê aborî li hev dûr e û dîtina wekî dibêje rengek ji têkiliyê navdewletî ew jî bi gumana min de dîsa ez dibêjim opozisyonê ve girêdaye vegerê kaxetê xwe bidê ser hev rejîm wek rejîm werê dûrxistin ji rêxistinên civaka navdewletî wek hebûna wê li hundirê wê de ne Sûriye wek welat û lê rejîm wek rejîm werê dûrxistin ji ber wê yekê wê nîzaek çêbe yanî wê wê sîraek ser şir'iyeta hebûna desthilat kîjan desthilat hebe ew wê bibe fişarek heta li ser va welata jî dehf bidê li aliyê mesela çareserkirina siyasî û mumkin e baweriyê bide ez dibêjim nema Sûrî divegerê piştî 2011 ew mustehîl e lê tersîxa em bêjin rengek ji nenavendiya fireh yan federalîzm li hundirê Sûrî de wê bibe emirwaq Gelek spas, gelek spas ji bo mamosta Hewas Egîd ev rêzkarê nivîsgeha peywendiyên derve û diplomasî di eniya aştî û azadiyê.